حمد ji Xuda re bin, bêhijmar salat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Em hatin meha Remezanê, meha mübarek, malûm e em dibên serê wê rehmet, orta wê mexfîret yanî efûkirina guneha, sona wê azadkirina ji agirê cehennemê ji ezab. Em hatin tam em di mewsîmê azadkirinê xelasiya ji ezabin gelê xuşk û birayê Müslüman. Malûm e meha Remedanê tevekê wê mübarek e, tevekê wê değerlî ye. Sanyak wê, deqak wê dahîl gerek mere boş geçirmiş neke, daîma bi îbadet, em nefsa xwe bikişînin hesab, em ji xwe re tobe bikin, mewsîmê ku em xwe bidin efûkirin. Lêbelê özellikle gelê xuşk û birayê Müslüman her deh rojê dawiyê xêr û bereketa wê daha pir e. Diyama Ayşe razîbûna Xuda lê be. Dibe çaxak ku deh rê meha Remezanê dawiyê dihat, Peyxember aleyhissalatu vesselam pêşmala xwe hildikir û daha bêtir xwe ji îbadet re dijdan. Yani daha bêtir mesela cehd dikir Peyxember aleyhissalatu vesselam. Peyxember aleyhissalatu vesselam asıl bi hal û hereketê xwe çawa ku Qur'ana Kerîm dibe ji we re di Resûlê Xuda de örnektîkek pir xuşik heye. Yani em bên em ê hin ke ji xwe re örnek bigirin, em ê kê bigirin? Di temamê tiştê xwe de gelê xuşk û birayê Müslüman îlk ewlê ê ku em ê örnek ji xwe re bigirin Resûlê Xuda ye. Ji bo kîşte ku em Peyxember aleyhissalatu vesselam ji xwe re örnek bigirin divan deh rê dawiyê çawa diyama Ayşe razîbûna Xudayê Teala lê be dibe wextê ku deh rê dawiyê dihat Peyxember aleyhissalatu vesselam daha bêtir cehd dikir, daha bêtir îbadet dikir, daha bêtir mesela îbadetê xwe zêde dikir, dibe meha Remezanê lêbelê deh rê dawiyê daha zêdetir. Di hedîsek de dicar di diyama Ayşe razîbûna Xuda lê be dibe wexdak daxil biba deh rê meha Remezanê dawiyê Peyxember aleyhissalatu vesselam şeva wê ihya dikir, yani bi îbadet derbas dikir û dibe ehlê mala xwe jî hişyar dikirin. Malûm e gelê xuşk û birayê Müslüman însanê ku mere ji wan hes bike, însanê ku mere di heyrawan de be, tedî dibe filan kes naxwaze nenûka filan kes li ke virkeve. İşte en heskirina mezin ku mere hevdirake ji bo îbadet. En heskirina mezin tedî dibe seven sevdînî sabah namazına kaldırsın. En heskirina mezin asıl dünya ebedî ku mere ahireta hevdû düşünmüş bibe ku nehê li ahiretê nigê heskiroxê mere li ke virkeve gelê xuşk û birayê Müslüman. Bala xwe bidinê Peyxember aleyhissalatu vesselam bê diyama Ayşe dibe çi dibe şeva xwe ihya dikir û ehlê xwe jî hişyar dikir. Yani Peyxember aleyhissalatu vesselam dixwast ehlê mala wî û ji xwe ummeta wî tevek bigihîje vê xêr û bereketa hanê. Ji ber wê yekê gelê xuşk û birayê Müslüman em jî Resûlê Xuda ji xwe re örnek bigirin, van deh rê dawiyê daha bêtir eger ku em nediçûn terawîha em ji xwe re herin terawîhê xwe, eger ku em nediçûn nimêja cemaat em ji xwe re herin nimêja cemaat, em daha bêtir destê xwe ji tiştê heram bikişînin, nigê xwe ji tiştê heram paş bavînin, wextê xwe bi programê boş, bi telefona, bi tiştê ku Xuda û Resûlê Xuda jê nerazî ye, bi tiştê ku fêda mey ne a dunyê tê de heye ne a axiretê tê de heye em xwe ji wan tiştanê hanê daha bêtir dûr bikin gelê xuşk û birayê Müslüman. Çikî hinek belirlî özel zaman hene bê çeqwa xêr û bereket di wan de aqwa zêde ye, kirina guneha jî
بۆش دەرباسکردنا وەختی دوان زەمانە عینێ زەمان دەبێت سەبەبێ غەزەبا خوددا دەبێت سەبەبێ گۆ خودایژا موسیبەتە سەرمەرە دشتینە نەستەعیذ بالله ji ber wê yekê gelê xuşk û birayê musulman divan dehrê dawiyê de bêşewa Resûlê Xuda diyama Ayşe dibê pêşmala xwe hildikir malûm yanî daha bêtir ceh dikir îbaretê ji wê em jî werbikin. Çima xêra van dehrê dawiyê daha zêdetirin? Malûm bi tişik wexda golber xelaskirinê bi li ber xatirxwastinê bi qedr û qîmet daha zêdetir e. Malûm bi dehrê dawiyê de artık Remezan xelas dibe çi Xudayê Teala çawa got Qur'ana Kerîm de dibe gelê xuşk û birayê musulman dibe Remezan ronî bijmarin yanî wê zû biqede. Dî berê goyekî biça eskeriyê digola eskerî nemala kesî rojê bijmarin wê ya biça cîkî di digo wê zû biqede. İşte Remezan jî Xudayê Teala dibe hinek rojnî bihijmarin yanî destê xwe zû bigirin wê biqede. Esil a dîtirê mezin gelê xuşk û birayê musulman ji bo got şeva Leyletul Qedrê divan dehrê dawiyê de ne. Xêr û bereketa wê daha pir e. Yani xêr û bereketa şeva Leyletul Qedrê wer pir gelê xuşk û birayê musulman Xudayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibe ev şevahanê xeyrun min elfî şehr. Malûm e hezar meh heştê salî zêdetir dike gelê xuşk û birayê musulman. Yani insan ki godvan dehrê dawiyê çawa got xwe bijdîne em ê bên mesela were terawîhê xwe were nimêja cemaat mutlaqa illa wê ji vê şeva Leyletul Qedrê rast bê. Çawa got vê şeva Leyletul Qedrê rast hat wek got heştê û sê sala daha zêdetir ji xwe re terawîh kiribin wek got nimêj bi cemaat kiribe wê xêra hanê jê irtiyaz kirin got sedeqa bide werê wek got sedeqa dabe. Talaba istiğfarê bike wek got heştê û sê sala zêdetir werê talaba istiğfarê kiribe gelê xuşk û birayê musulman ki Qur'an dibe heştê û sê sala yanî kusûr ji hezar mehî daha bixêrtir ka çiqwa daha bixêrtir îja ew Xuda zane yanî hezar meh hey kesine o jê daha bixêrtir e. Ji ber wê yekê Peygamber aleyhissalatu vesselam gotî şeva Leyletul Qedrê li her dehrê dawî tê de lê bigerin. Yani şeva Leyletul Qedrê dehrê dawî de ye. Özellikle di rojê tek de yani wek 21 mesela 23 em ê bên 25 27 yani di rojê tek de ê ferde daha bêtir mere lê bigere. İşte ji bo got em li xêr û bereketa vê şeva Leyletul Qedrê rast bên gelê xuşk û birayê musulman gerek van dehra artık em xweş îbadetin re bijdînin. Diyama Ayşe Peygamber aleyhissalatu vesselam dipirse gelê xuşk û birayê musulman dibe ya Resulallah te dî got el vê şeva Leyletul Qedrê rast hatin bi min hat da zanîn ez elimî ez çi bêjim gelo ez çi duayê bikim. Peygamber aleyhissalatu vesselam duakî kurt ji diyama Ayşe dibe dibe bê Allahümme inneke afûn tuhibbul afwe fa'fu anni ya Rabbi tu afûkarî tu ji afwê hes dikî tu min jî afû bik. Ji xwe gelê xuşk û birayê musulman duakî kurt li belê mehnak gelek zêde her tişt hemamê çaba me got em dikin got Xuda me efû bike em bên efûkirin ê digiş diqede. Malûm e şeva Leyletul Qedrê Qur'ana Kerîm tê de nazil biye ki mesela di Qedr suresî de yani surekek di Qur'anê de dibe suretê Qedr tamam di behsa şeva Leyletul Qedrê de ye ki car di Duhan suresî ayeta siya Xudayê Teala dibe İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin. Ev Kur'an medşevek mübarekdi. Yani şeva Leyletul Qedrê de me nazil kir. Şu kesin go Kur'an di meha Ramazanê de nazil bî Sûretê Beqere dibe ew meha Ramazanê şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Yani ew meha Ramazanê go Kur'an tê de nazil biye gelê xuşk û birayê musulman. Amaca me gom qoniya xwe to bikin belkî heta niha me sistayî kir lê belê ji niha pêvtir özellikle van dehrê dawiyê xêra wê herî pir pir e ji bo got em li şeva Leyletul Qedrê rast bên em xwe bijdînin gelê xuşk û birayê musulman. Bira ji me re bibe her tişik dunim noqtasiyek wê heye bira ji me jî bibe wek dunim noqtasiyekê bira ji me re bibe
حاضری که لآخرت لپیشیامه و ام في دعاء دیا خوی عایشه جی و دهر داوید ام تکرار بکن ام به هفر جارد بکن بركي بعربية قو نزانبن بكرمانجي بعربياوي أف اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا ربي تعفو كاري تج عفوي حزدكي تمجي عفو بك يا ربي تعفو كاري بكرمانجي تج عفوي حزدكي تمجي عفو بك إجا في دعاء هاني قامنيش بكن يا ربي تعفو كاري تج عفوي حزدكي تديا منو بابي ما عفو بك يا ربي تعفو كاري تج عفوي حزدكي تزاروكي ما بقرني ج أولادي صالح وان عفو بكي وهارنقا إيقوتين عاقلي ونيج خور دعاء بكن و جوان دعاء بكن في دعاء أمجي شخوات هفار دكن يا ربي تعفو كاري تم عفو بك تمام قهدارا عفو بك تمش خير وبركتا في مها مبارك وأزلق لش خير وبركتا في شفا مبارك وشفا ليلة القدر تم محروم نكي وتبكي نسيب قو أملي الراس بين دحالكي بعبادات ند حالكي غفلتي ده نستعيذ بالله بمينن دخير وخشية ده سلام خدا رحمة خدا بركة خدا للسروبه